Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dudiyê Mijdarê 2025 yekşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Abdullah Öcalan Divê rêxistina herêmî bên xurtkirin. Rêber Apo di çarçoveya serdana xwe ya malbatê de 31 ê Cotmehê de bi malbata xwe Omer Ocalan, Fatma Ocalan, Berfîn Ocalan û Alî Ocalan re hevdîtin pêk anî. Parlamenterê dem Partî yê Rihayê Omer Ocalan li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal derbarê serdanê de daxuyanî da. Omer Ocalan diyar kir ku tenduristiya Rêber Apo û moralê wî baş e û ev tişt parve kir. Di 31 ê Cotmehê de wekî malbat me bi Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtin pêk anî. Di hevdîtinê de xurtkirina rêxistinên herêmî û siyaseta gelparêz a raya riya tekoşîna demokratîk nîşan dide hatiye destnîşankirin. Tenduristiya rêzdar Ocalan û moral wî baş bû û silav ji gel re şandin. Abdullah Ocalan di çarçoveya serdana xwe ya malbatê de di 31 ê Cotmehê de li girtîgeha Tîpa F a Ewlekariya Bilind a Îmraliyê bi malbata xwe Omer Ocalan, Fatma Ocalan, Berfîn Ocalan û Alî Ocalan re hevdîtin pêk anî. Li Melbourneyê çalakiyên Roja Cîhanê ya Kobanê. Di çarçoveya yekê mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanê de li bajarê Melbournê yê Awustralyayê çalakî hat lidarxistin. Çalakî bi pêşengiya Navenda Civaka Demokratîk a Vîktoryayê pêk hat. Li gel Kurdistaniyên ji çar aliyên Kurdistanê, komên sosyalîst û endamên Partiya Keskan a Awustralyayê jî tevlî çalakiyê bûn. Kurdên li eyaletên din jî bername bi riya Zoomê şopandin. Yê de nûnerên Melbournê yên KNK'ê heval Herkî axifî û bal kişand ser van xalan. Şerê Kobanê ji bo Kurdan çerx werçerxek e. Beriya wê û piştî wê ji aliyê tekoşîna neteweyî ya Kurd ve cudahiyên mezin afirandiye. Senatorê Partiya Keskan David Sobridge li vir axaftinek kir û got, Min dît ku nirxên ekolojîk û demokratîk ên ku weke Partiya Keskan em wan diparêzin, li gel hebûna derfetan jî li gel nebûna derfetan jî li Rojava bi cî hatine anîn. Di çalakiyê de nûnerê PYD'ê Mizgîn Amed li ser bûyerên dawî yên li Rojava û hevdîtinên bi Rêveberiya Şamê re agahî da çalakvanan. Roja Kobanê ya Cîhanê li Swîsreyê hat pîrozkirin. Yekê mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanê li gelek welatan bi meş û mîtîngan hat pîrozkirin. Yek ji wan jî welatê Swîsre bû. Li bajarên Bern, Zurîh, Basel, Arau û St. Gallenê yekê mijdarê bi çalakiyan hat pîrozkirin. Di çalakiyan de berxwedana Kobanê hate silavkirin û îşaret bi girîngiya piştevaniya bi şoreşa Rojava re hat kirin. Li gelek navendên kantona Cizîrê Roja Kobanê ya Cîhanê hat pîrozkirin. Şêniyên bajarên kantona Cizîrê bi boneya Roja Kobanê ya Cîhanê rêzeçalakî li dar xistin. Li bajarê Til Temirê endamên rêxistinên civaka sivîl, rêxistinên jinan û cîwanan, malbatên şehîdan û rûspiyên eşîran beşdarî çalakiyê bûn. Di çalakiyê de Fermandarê Meclisa Leşkerî ya Til Temirê Îsa Recep axifî wiha got, Ev roj ne tenê bi bîranînek e, lê belê nîşaneke berxwedana Berxwedana berdewam a li dijî her cûre dagirkerî û êrişkariyê ye. Bi taybetî polîtîkayên Tirkiyê ya ku hewl dida aramiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê têk bibe. Li bajarê Girkê Legê jî Partiya Yekitiya Demokratîk PYD bi vê boneyê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Berxwedana li Kobanê bû destpêka têkçûna terorîzmê û yekbûna gelan li ser bingeha biratiya demokratîk. Yekê mijdarê bû serketina gel ku tê de îradeya mirovan hat nîşandan. Roja Kobanê ya cîhanê roja pîrozkirina serkeftina nirxên mirovayiya mirovayiyê li dijî tarîtiyê ye. Serkeftina li Kobanê serkeftina her mirovekî ku baweriya wan bi rûmet û mirovayiyê tê ye. Li Çarqurnê ji bo şehîd Mahîr Destîna merasîma bîranînê hat lidarxistin. Serdanên sersaxiyê ya ji bo gerîlayê HPG'ê şehîd Mahîr Destîna li bajarokê Çarqurnê doh hatibû danîn di roja duyemîn ya taziyê de didome. Merasîma bîranînê bi deqeyek rêzgirtina ji bo şehîdên Tekoşîna Azadiya Kurdistanê û bi berzkirina dirûşmeyên Şehîd Namirin dest pê kir. Di merasîmê de soza şopandina rêya tekoşîna azadiyê ya şehîdan û bicîanîna xeyalên şehîdan hat dayîn. Li gel malbatên malbata şehîd Mahîr Destîna, malbatên şehîdan gelek welatparêz tevlî merasîma bîranînê bûn. Di bîranînê de peyama Komîteya Malbata Şehîdan ya Başûrê Kurdistanê hat xwendin. Di peyamê de bal kişandin ser rol û pêşengiya şehîdan û soza şopandina wan da. Di dawiya merasîmê de peyama malbata şehîd Mahîr Destîna hat xwendin. Malbat tê wiha di peyamê de malbatê wiha got, Em spasiya hemû beşdarên taziyê û merasîma şehîd Mahîr Destîna dikin. Em soz didin ku em ê li ser riya şehîdan heta dawiyê tekoşîna xwe bidomînin. Em şanaziyê bi şehadeta kurê xwe dikin. Rêxistina Jinên Serbixwe hat damezrandin. Doh li Silêmaniyê bi beşdarbûna jinên çalakvan, azadîxwaz û endamên rêxistinên Rêxistinan navenda rêxistineke nû ya jinan ya bi navê Rêxistina Jinên Serbixwe hat damezrandin. Berdevka Rêxistina Jinên Serbixwe Şînê Elî derbarê avakirina rêxistinê de wiha qfî, Armanca vekirina vê rêxistinê ew e ku jin û cîwanên azadîxwaz di bin sîwana rêxistinê de kom bibin da ku her doz û pirsgirêka jinan biparêzin. Her wiha bi hev re destên xwe bidin hev da ku çareseriyekê ji bo pirsgirêka jinan bibînin. Em dixwazin li ser wekheviyê berfireh a di navbera jin û mêran de bisekinin. Divê valahiya di pirsgirêkên jinan de bi xebatê ve ve rêxistin bi xebata vê rêxistinê were dagirtin. Bi hêviya ku mêrên wekhevxwaz piştgiriyê bidin rêxistina serbixwe. Malbatên şehîd û gerîlayên li Helebê, divê Rêber Abdullah Ocalan were azadkirin. Dayika çar tekoşer û şehîdekî Suat Hesen got, Keça min Dêran Botan Hêvî Ednan Ebdo di sala 2009 de tevlî refên gerîla bû. Keça min ya din Ruheyv Efrîn Medya Ednan Ebdo jî di sala 2017 an de tevlî gerîla bû. Kurên min Seyîd û Ednan Ebdo jî tevlî berxwedana li dijî dagirkeran bûn. Keça min Ruheyv Efrîn di sala 2019 an de di encama êrişên dewleta Tirk a dagirker de şehîd bû. Dayika Suad Hesen got, Em bi hemû hêz û enerjiya xwe li gel rêbertiya xwe ne. Em biryar û gavên pratîkî yên Rêber Apo destek dikin. Pkk jî gavên dîrokî avêtin, çek şewitandin, hêzên gerîla ji sînorên Tirkiyê derketin. Lê heta niha dewlet û desthilatariya Tirkiyê gavek bi tenê jî neavêtiye. Dayika Suad Hesen herî dawî got, Em dayikên gerîla ji mafên xwe nayên xwar. Em piştgiriyê didin hêzên xwe ku em bi saya wan hene. Dayika Asya Ebdo jî diyar kir ku kurê wê Can Xort Semîr Şêx Îsa di tekoşîna azadiyê de şehîd bûye û got, Gerîla zarokên me ne û em ê heta dawiyê li wan xwedî derkevin. Gerîla li çiyan ji bo hebûn û nasnameya gelê xwe têkoşînê dikin. Bi banga dîrokî ya Rêber Abdullah Ocalan em weke gelê Kurd û Tevgera Azadiya Kurd ketin qonaxeke nû. Dayika Asya Ebdo bang li dewleta Tirk kir ku bi lez gavên pratîkî bavêje û got, Em piştgiriyê didin Rêber Apo û gerîlayên azadiyê. Divê dewleta Tirk xîtabên xwe biguhere û gavan bavêje. Muhammed Elî jî da zanîn ku kurê wî Buhar Elî û keça wî Sozdar gerîla ne û got, Kurê min Rojhat Orhan Elî jî şehîd e. Em banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Abdullah Ocalan weke banga sedsalê dibînin. Tevgera Azadiya Kurd jî gavên dîrokî avêtin û dilsoziya xwe ya ji bo aştiyê nîşan da. Divê dewlet û desthilatdariya Tirkiyê demildest gavên şênber bavêje. Ji bo selameta aştiyê jî divê Rêber Apo azad bikin. Yekê Mijdarê li Mexmûrê bi daxuyaniyekê hate pîrozkirin. Xelkê Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê yanzdemîn salvegera yekê mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanê bi daxuyaniyekê pîroz kirin. Daxuyanî li ber derê salona konferansê bi tevlêbûna sedan welatiyan û bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Daxuyanî ji aliyê Hevseroka Dîwana Meclîsa Gel a Mexmûrê Nûdem Yaman ve hat xwendin û got, Em di vê roja pîroz de tevahî cangoriyên xwe bi bîr tînin. Em vê rojê li bajarê serketinê Kobanê li Rêber Apo pîroz dikin. Bajarê Kobanê bajarekî stratejîk e. Hêzên hov ên DAIŞ'ê xwestin dest dayînin ser Kobanê. Bi parastina Kobanê re Rojhilata Navîn hat parastin. Gelek cîwan û welatiyên Mexmûrê di vê berxwedana pîroz a Kobanê de cîh girtin û bûn cangoriyê welêt. Bi pêşengiya Bi pêşengiya Şehîd Zehra, Gelhat û Arînan de Kurdistan hat parastin. Herî dawî dirûşmeyên Bijî Serok Apo û Şehîd Namirin hatin berzkirin. Hakan Fîdan wê sibê li Bexdayê be. Hate ragandin ku Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan sibê ango îro serdana Bexdayê bike. Li gorî agahiyan wê Fîdan bi Wezîrê Karê Derve yê Iraqê Fuad Huseyîn û çend berpirsên girîng yên Iraqê re bicive. Hat ragandin ku naveroka civînê li ser pêngava aştiyê ya li Tirkiyê, pirsgirêka avê û projeyên avê yên di navbera her du welatan de ye. Hêjayî bibirxistinê ye serê meha Cotmeyê Hakan Fîdan û Fuad Huseyîn li Enqereyê hevdîtin kiribûn. Ev çend sal e Tirkiye mijara avê weke çekê li hemberî Iraqê di mijara Tevgera Azadiya Kurd de bi kar tîne. Piştî pêngava Aştî û Civaka Demokratîk ev hincet jî nemaye. Divê Tirkiye li gorî peymana avê tevbigere. Xelkê Swêdiyayê daxwaza derketina hêzên hikûmeta Şamê ya ji gundan kirin. Şêniyên gundên li gundewarên Rojavayê Swêdiyayê ku ji gundên xwe hatine koçberkirin, li ber avahiya parêzgehê xwepêşandanek li dar xistin. Di xwepêşandanê de daxwaza mafên vegera malên xwe û vekişîna hêzên hikûmeta demkî ji gundên xwe kirin. Xwepêşandaran pankartên bi nivîsên ku êrîşên berdewam ên li ser bajar û gundewarên Swêdiyayê şermezar dikin hildan. Li bajarê Şehbayê jî bi dehan kesan li dijî dorpêça li ser bajar û gundewarên xwe meş li dar xistin. Di meşê de xwestin ku çarenûsa zarokên xwe yên revandî zanibin û girtî werin berdan. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.